خير القرون مواقفا ومثالا. Ew Zubeyrê kurê Ewamê Esediyê Qureşî ye. Neseba wî digihîte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme di Quseyê kurê Kîlabî de. Dayika wî Safîya keça Ebdulmuttalibî meta Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve selleme. Her du mişext bûna piştgîdariya tê de kirî û li ber her du qîbla nivêja kirî. Yekemîn kes bû şîrê xwişka vilankî îna derê di rêka Xwedê Teala de. Ji wan 6 sehabîya bûyê di meclisa şûra de yên ku Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam mirî û ew ê ji wan razî. Ew piştevanê Pêxemberê Xwedê bû sallallahu aleyhi ve selleme. Pêxemberî aleyhî salatu selam got her pêxemberekî piştevanekî hey û piştevanê min Zubeyrê kurê Ewamî ye. Paşî tête kuştin bi şehîdî di roja şerê Cemelê de. Kurê wî sehabiyê Xwedan qedr Ebdullahê kurê Zubeyrî êkemîn zarok bû di îslametiyê de ji dayik bûy piştî hîcretê û mişextbûnê ji dayikekê ku Esmaa keça Ebû Bekrî bû radiyallahu enha Xwedana her du qayîşa û Zubeyr faris û siyarekê pehlewan û ji corekê taybet bû ku dibêjin bi hezar siyare bû. Umerê kurê Xetabê radiyallahu anhu gotî Zubeyr rukneke ji ruknên vî dînî. تبعوا الرسول إذا سعى أو قال كانوا.